شر و پفچونên giran navbera çekdarên opozisyona Sûriye û çekdarên rejimê li Idlibê berdewam in. Doh şeva şemiyê balafirên Rûsyê êrişên li ser gundewarên Idlibê encam dan û jmarek ji xelkê sivîl bûne qurbanî. Li gor jêderine opozisyonê doh balafirên Rûsyê êriş li ser bakurê Idlibê li Xan Subil pêk anî û di encam da neh welatiyan jiyana xwe ji dest dan. Her wiha du welatiyan ji ber êrişên balafirên Rûsyê li ser Masran li bakurê Rojhilata Me'ret Nu'man bûne qurbanî. û ji nav van qurbaniyan jin û zarok jî hebûn û bi dehan birîndar jî hene. Çavkaniyekê ji berevaniya sivîlan ya Idlibê ragihand ku tîmên wan yekser berê xwe dan cihê êrişê û ta demijmêrên dereng ji şevê li qurbaniyan gerîn berdewam bû. Ji aliyê xwe ve malpera fermî ya Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê li ser Zarê rêveberê nivîzgeha hewarçûnê di encumena Xwecehî li Cebel Zawiye Fiyad Yaqûb ragihand ku 3500 malbat ji ber şer û pevçûnan û êrişên azmanî derbederê Cebel Zawiyê bûn û ta niha tevgera derbederiyê berdewam e. Navborî tekez kir ku derbeder li ser 33 gundan belav bûn û piraniya wan li bin konên demkî hatin bicihkirin ku ew konên hatine damezrandin pêwîstiya wan bi pêdiviyên jiyanê heye. Derbarê rewşa Idlibê Hevpeymaniya Opozisyona Sûriye ragihand ku Rûsya û Îranê piştevaniya rejîmê di operasyonên xwe yên tund dikin û her du welatên navborî di kuştin û komkujiyan de derheqê welatiyên Sûriyê berpirsin. Hevpeymaniya Opozisyonê her wiha got Rûsya neguhdana welatên zûlbihêz ji krîza Sûriyê re ji xwe re bikartîne û dixwaze irmacên xwe bicih bike. Wezîrê Derveyê Qeterê Mihemed bin Abdurehman Al Sanî ragihandibû operasyonên li ser Idlibê bandorê li ser çareseriya siyasî dike. Her wiha Fransayê dilgeraniya xwe derbarê operasyonên leşkerî dazanîn. Operasyona leşkerî li ser Idlibê nêzîkî 3 hefteyan dest pê kiriye û bi sedan bûne qurbanî û bi hezaran jî derbeder û koçber bûn.